Neydi di vê navberê de ma qebîleke Yehûdiya. Di do bi vî hawayî xayîntiya xwe kirin pêxember wa ceza kir, wa ji Medînê derxist. Pêxember aleyhissalatu vesselam wa ji Medînê derxist. Ma qebîla Sisiya. Qebîla Sisiya kaydî wa çi xayîntî kir û pêxember çi ceza da wa. Lê belê di vê navberê de me tiştekî dî bêjin. Herba Necdê Piştî Pêxember silafa Xweda lê bê Medîne ji Nedîriyê xeddar paqij kir, niyeta herba wa qebîlê Necdê ê go xedr li heftê dawetkarê misilman kiribûn erê. Vêga ev Necdî qebîleka li derdora Medînê bû. Hatibûne ba Pêxember aleyhissalatu vesselam gotibû ka hinek hevalê xwe, eshabîne xwe ji me re bişêne deqine Îslamê ji me re bêjin. Em ê Misliman bibin bila Îslamê ji me re bêjin. Pêxember jî 70 heb feqihê xwe hafiz şiyandine ji wa re ê eshabû siffayê got deqine Îslamê ji wa re bêjin. Vê qebîla Necdê xayîntî li wa Mislimana kir her heftê şehîd kirin. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam çû got ware herbê bike heyfa wan eshabiya hilênê ew îdî mesela herba Necdê em ê dêne dere henê lê îdî di vegerê de serpêhatî kes got hatiye serê pêxemberê aleyhissalatu vesselam dixwazin got wê bêjin kî yê te ji min xelas bike? Dema ku di vegerê de li Mislimana bû nîvro û tav germ bû, li geliyekî ku darê wê pir bûn war danîn û her sehabiyekî xwe di binê darekî de dirêj kir û raza. Pêxember aleyhisselatu vesselam ji herba Necdê vegera hatine geliyekî ku dar û daristanê wê zeh bûn, her eshabiyekî çû binê darekê li bin siha darê ji xwe re raza. Pêxember jî şûrê xwe bi darekî ve daleqand û xwe li binê wê de dirêj kir û ew jî raza. Zilamekî ji muşrikan kuştina pêxember kiribû dilê xwe de û li pey mislimana bi dizî li firseteke halo digeriya. Evî zilamî xwe gihande pêxember, rahişte şûrê wî, di wê hengamê de pêxember şiyar bû û zilamê muşrik jê re got, Kî ye te ji min xilas bike ya Muhammed? Pêxember razabû şûrê wî bi darê ve daleqandî bû. Evê muşrik jî ji mêj ve wilo bi dizî taqîbatê li wa dike, çavê wî li kuştina pêxember bû. Firset, got wele vaye firset ketiye destê min de got ez ê wî bikujim. Rahişte şûrê pêxember, pêxember heta wilo ji xew şiyar bû. Got ma kê te ji min xilas kê? Ji pêxember re got. Pêxember jê re got Xwedayê, Xwedê yê min ji te xilas bike. Û destê muşrik ji tirsa lerizî û şûr ji dest kete erdê. Pêxember aleyhissalatu vesselam got wê Allah min xilas bike. Belê. Tirs kete dilê wî de û destê wî muşrikî lerizî, ererî û şûr ji destê wî de derket. Pêxember rahişte şûr û got, Ma kiyê te xilas kê? Tamam. Xwedê Teala Allah Celle Celaluhu ez ji destê te xilas kirim. Ka îdî kiyê te ji min xilas bike? Zilamê muşrik got, Min efû û azad bike. Soz ji te re ji vir û pê de ez ê bi te re şer nekim. Ez ê bi te re şer nekim. Û desteka tu dijminî te jî nekim. Got min nekuje, min efû bike. Lê soz didim got ez nema bi te re şer dikim û yê got bi te re şer bikin jî ez alîkariya wan nakim. Ez desteka neyarê te nakim. Sehaba li wan kom bûn, pêxember ev bûyer ji wan re qise kir û dûvre zilamê muşrik efû û azad kir. Heta hingî muşrik jî Evê muşrik gûlo, eshabî hatine dora Pêxember aleyhissalatu vesselam, Pêxember hal û mesele ji wan re got, gola hal û mesele ev a. Pîdî Pêxemberê me ev muşrik azad kir got here. Got piştî tu min re herbê nekî. Pêxember mêze karîbû wî bikujê lê wî nekuşt. Karîbû wî bikujê lê wî nekuşt. Deka ka bila niha serok û mezinê dinyayê yan ne serok jî normal însanek bila yek teşebusa kuştina yekî bike. Û bila êdî firset bikeve destê wî de bê ma wê çi çêkê. Na hera teşebus bike be ez ê serokê filan dewletê ez ê bikujim. Lê te firset nedît te nekuşt heta wilo qorumayê wî ê derdora wî tu zetim kirin. Ew serok wê çi ji te bike? Ew serok wê te daleqîne. Wê te efû bike? Nexêr. Na na serokê dewletine hene tu xeberekê ji wan re dibêjî. Yanî xeberekê ha tu dibêjî ew te ceza dike. 20 sala sih salî te dike hepsê de.